Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV. Bînerên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî nan de ye. Di dema dawiyê de xelkên me yên deverê ji sîstema belavkirina nan him jî ji kualîtiya wî bi gazin. Lewma jî em wek ekîpa bernameya Dorbîn me dixwest di vê hefteyê em vî mijarî bigirin dest. Gelo gazinên xelkê ji çi ne? Kengî ev gazin derketine holê yan jî kualîtiya nan ku xelk gazinê jê dikin ji kengî ve denxweş e, sîstema wê jî bi çi rengî ye. Lewma jî em ê li bajarê Qamişlo berê xwe bidin xelkên deverê ka ew di derbarî pirsgirêka nan de yan jî çi pirsgirêk bi war derdikevin di alî peydekirina nan de him jî kualîtiya nan de gelo wê nerînên wan çi bin, daxwaz û hêviyên wan wê ji aliyên têkildar çi bin. Piştî ku em li xelkê guhdar bikin bînerên me, em ê berê xwe bidin rêveberiya firnê li deverê ka ew di derbarî gotinên xelkê de kêmaniyê ku derketine sedemên wan çi ne wê kengî ev pirsgirêk ji holê bê rakirin. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merheba ji te re. Wey ser çayim gel. Saxbê, tu çawa yî mamoste? Wey sax ser çayim hatin ehl. Saxbê. Ka em em te nas bikin. Ya sîdî ez Muhammed İbrahim Xelef. Ser çava afê Muhammed. O ez ji gundê Amûdê me. Ev 20 sal em hatine vê de ji bo xwendina zaroka. Ha, yanî tu ji Amûdê te berê xwe dayî Qamişlo. Ji gundê Amûdê. Ema bil esl tu ji gundê yî te hatî niha li Qamişlo rûniştî. Ev 20 sal ez û pîreka xwe dawiya hersî birê xwe hatine ji bo telîma zaroka. Em ji gundê Amûdê ne bil esl. Lê te li gunda jiyan kiriye. Çawa jiyana gunda? Jiyana gund xweş ya bajêr? Wallah teşqela bajêr heye. Teşqela bajêr heye. Kefaet gelkî tê tune li bajêr. Apê me mijarê me ne ev bû lê te behs kir te got ji gund hatim me hinkî behsa wê kir. Mewdûê me ji bo nan e. Rewşa we û nan çi ye? Tu nanê malbata xwe tu ji ku peyda dikî? Meselen tu îtîmada te li ser ê kirîna berakiyê ya ê siyahî ya ê qalind e? Wellahî ê siyahî qalind ginan bi 2500 î ne mecbûr bi. Wellahî ji bo pîreka min re mewzifê ji min re giran e. Ê gava ê berakiyê neyê em mecbûr in zirin ê sê. Yanî ana halê hazir îtîmada te li ser nanê berakiyê. Ser nanê berakiyê berakiyê. Ev nan jî li riya komînê tê tewzîhkirin. Çawa yî ev nanaya sîstema wî çawa yî apê Mihemed? Wallah way ansê jî ser go go vê tarê go go not sedî dî yanî go ne baş go cûdeta yî ne baş wek te go jî û nîzama wê yanî girk mizec. Wek mişte alî di yanî nîzama wê çilo. Derna saet 5:30 diwezînî. Derna saet 9 diwezînî. Derna saet 12 diwezînî. Derna esrî. Derna derna saet 12 bi şev rehmel bavê te. 12 bi şev kesî nan wezand. Erê wallah. Çend ev çend meh yan jî çend sal tewzî bi vî rengî ya apê delal. Xwedê ji roja ev berakî de nîzama yoluyî. Ji roja esisa din ev berakî nîzama yoluyî. Yanî wextekî muheded tune yî Evet. ku tu berê xwe bidê tê ra jî nanê xwe. Evet. Yanî gerek nan sibeha bê. Evet. Wextekî muheded jêr tune yî. Yanî ana win wek ahlê taxê we berê xwe neda komînê, we ji war negotin û bera wextek bê heddandin Em bê nanê xwe bibin. Ji ber ku ev tewqî te gotin te got carna 5 tê, carna 4 tê, carna 12 şevê tê, carna esrê tê. Her kes di va tewqîta de ne valayî. Meselen hûn we giriyê xwe nekiriye li komînê, li cihê alîkî. Berê walla me ji wan got. Î diwezînin me ji wan got. Got ne bi destê me efwe. Gotê got ne bi destê me. Got firna sînaayê ji me re tînê. Got em ji wan re dibêjin got ew got nîzam ji cem wan e. Got ji firna sînaa tînê. Niha ev Yekaya ev tewqîta ne me'rûf weke aciziyekê li ba miz'ec ji bo. Aciziyê ê her dewamê xwe û ê her dewamê xwe û ê her şuxlê elim giş feqîr hilêlî giş feqîr. Giş dirin dewamê xwe û giş ê mewzif û ê amil û ê ji wan re zehmet e. Cûdeta wî te got nexweş e fitra da wî. Wellahî wa ansê jî ser got not sedî di ne wek berê. Berê baştir bû. Ana vê fitirê nan nexweş bû. Na. Walla do pêr me anî me nan avê yek jê bû çar qet. Û hinek jê reş tê bê te şehm tê dayê. Eh. Yanî ev jî yanî nan tiştekî esasî di malê de û te got te got her kes nikare siyahî û nanê qalind bikire. Em ne mecbûr bin em em ne mecbûr bin em nakirin. Ma Tu wek hemwelatiyekî weke muwatinekî ji bajarê Qamişlê ji bo xweşkirina nan him jî ji bo tenzîmkirina hatina wê sîstema wê daxwaza te çi ye ji aliyê mesûl? Wellahî ji aliyê mesûl de ne ez ser dibêjim nîzama yê heba Nîzamayî û bi paqij ba jî gelekî nimetî yanî berakî ji ji Elêliyê re û ji gundê dora wê re ez dibêm belkî ne ev berakî tenê yî wela dibên sê heb jî hene gelkî baş e. Me got çi ye a miz'ic û a mero jê bi aciz dike nîzamayê tune yî û vê taliyê nexweş. Nexweş. Tamam. Saet xweş. Gelek spas ji bo te mala te ava. Ser çavê min gelkî xêr be Yadê merheba ji te re. Ehlen wesehlen. Tu çawa yî? Elhamdülillah. Sağ ol. Em karin te nas bikin. Ca Abdullah Aziza Xelef. Ser çava yadê. Yadê mewduê me ji bo nanê û nanê xwe wek malbat hûn ji ku peyda dikin û rewşa nan yan jî cûdeta nan hûn çawa dibînin dema dawiyê de? Bi rastî em nan ji barakiyê tînin. Nan xidmetek gelkî baş yanî ji miletê vê derkê re. Yanî diwefirê nan meselen li harê nar dana ke sûkê dana ke firna ser dorê nasekine. Bes tiştek tê de heye ino wexta wê ne munezem e ne muheded e. Em rojek gişî em merbût in bi nan. Bala me li mobayla yê hinek ji me re lê xibê nan hat. Ew em derdikevin ber derî dinerin alî berakiyê ka nan hat. Yanî em merbût in. Em nikarin lo gelkî biherikin. Bikun şixulê me heye. Nerehetiyekê Nerehetî rojê gişî em bala meşgul û carna nanê me dir. Mesela 12 bi şevtî em razayîne. Wî nanî dikin berakiyê dimîne heya sibê tirş dibe. Ana havînê dinya germ e. Nayê xwarin yani tu tînî jî tu naxwe. Tê de heywana. Yani îhtîmal saet 12 şevê bê wî nanî ew nan wê komkirî bimîne. Ca tê sibaha har bîne ew nanaya bûyî hevî. Bûyî hevî. Tirş bûyî nayê xwarin. Tiştek dijî heyî meselen ev nan hat ji komînê re. Navê gişa misece mesela her xwe nanî xwe be. Tabi ê di wexta tewzî'ê de ne mewcûd e nanî wî çû. Ew jî heye. Wane navê te misecele wê çima nanê te here? Xelas wê nan here. Ma tu ev di ê tewzî'ê de mişkilet ê tewzî'ê de. Xwedê îcad ku de em nizanim çi mersela vê ya yî nizanim. Ana mesela saet 5 û nîv nan wezî'î em razayî wan pê nehisiyan ew nan çû xelas negiha ser. Ya dê roja got negê ser nan. Baş e, tu dibêjî îro nan weziandin ez negiyam ser. Tamam. Tê çawa wê roja xwe îdare bikî? Xwedê zê herim dakevim ê siyahî bînim ew zê herim ê nanê qalin bînim ev ê ew jî ê buha ye. Yanî rastî gelkî dir edaf edaf dir yanî rebta siyahî bi çar û nîva ye kufletên pê şeş heb in yanî rebtak tê ra yekî nak ferdekî nak di aîlê de. Yanî divê ji dêva got tu li vir nan bi berakê bi 1500 werakê dikere. Tê her wê rojî deh hezara deh têra te nagihîje 15 hezar. Belê ji vir tînim 3000 3000 têra min ku hinek bînin roja din. Ê bes li vê derkê ez ê deh 15 hezara bînim wellahî. Roj nacê sedif û 15 hezar ez bînim. Yanî wilo zehmetî tê heyî yanî. Cûdeta nan çawa ye ê berakiyê gotê xweş ye? Ez ji te re bêjim carna jê me digot jê siyahê jê xweştir ê. Yanî carna jê gelkî baş û bes fetira dawî ez nizanim çi bûye wilo esmer bûye û hevîrî û ûşkeva ye yanî nexemirî ye. Ev jî tê de heye. Îcar çi mersele? Nerehetiyek kir baba çi dike. Yanî xwarina te çi qesî xweş be. Ne bes xwarin. Tadêl tadêl mero jî dike yanî meda mero pê dê şi û çi xwe xwarin xweş bike nan nexweş bi valayî. Nanê xweş dikare bi çayê. Çi daxwaz kir tu wek dayikekê ji bajarê Qamişlê daxwaza. Tewqîtek muheded hebe munasib be ji milet gişî dikare bi nanê xwe bînin. Tişkî de hebe meselen li komînê biwezînin mecmuakê çêkin wela vanan Banan hat. Bes wexta tewqît miheded bi xelas wê her kes nas bike ev weqet wê her nanê xwe bînê. Ne daî tu bişînê jî. Baş. Ev jî he. Ji bo xweşkirina nan daxwaza te çi ye? Xwedê ev ya yanî umniyeteke inu nan hevkî xweş bibe mamê bên çi yanî wextê bi dest wan dernekeve em mecbûr in yê bixwin. Bes wextê karibin wellahî ev xidmetek gelkî baş. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te gotinê te. Hûn jî sax bin hele û sehla. Ser çava be. Hele. Apo merheba ji te re. Alan ser çavim gelkî xêr selam. Tu çawa yî? Elhemdulillah saxiya we. Ka em te nas bikin? Navê min Selman Ehmed Xelîfê ji komîna Şeydara min ez. Ser çava apê Selman. Em li taxa Hilêliyê ne. Tu zû dil vê taxê rûniştiyê. Ama ji ewil de ez li vir. Çawa yî? Hilêliyê xweş ya na? Hilêliyê xweş e go xweşî hebê. Xweşî tune bê her dever nexweş. Tu çi karî dike? Tu li ber vê dikanê yî? Xwedê ev dikan û xidra ez tînim Çawa yî? Şoxlê we baş inşallah. Elhemdulillah elhemdulillah baş e. Baş. Apê Delal mewdûayê me ji bo nan e. Rewşa we û nan çi ye? Tu nanê malbata xwe tu çawa peyda dikî? Tu ji ku dikirî? Bi Xwedê nan ez siyahî hey ji me nayê. Nayê xwarin jî û ji me jî nayê. Biha ye li av qas ke 4-5 hezar e ji me nayê. Ê komînê ê komînê jî îro şeş heft ro hema neazallah bi Xwedê nayê xwarin. Bi car kir. Xwedê wekî belkî mirîşk nexwin. Yani alim çilo dibin wilo hişk dikin didin ji heywan ma heywan. Û tewqî jî jêr tune. Cana me lê sibê tê, cana esir tê, cana nîro tê. Ama mişekele û tu li vê alemê dine. Cana jê zarok in ewlad bakê bê wanan hate dinarî alem tê derawa nan jî tune. Yani ev mesela ku ne di wextê xwe tê ji wer bûye weke pirsgirêkekî. Gelekî jî yani alim jê ranazin. Xwedê wekî bê nik jê ranazin benda vî nanîne û nayê xwarin jî. Ev çend sal hûn di vê halê de ne nû nan di ne di wextê xwe tê? Ama ji roja nanê komîna tê wezaandin ev karê me ye. Çar sal teqrîben. Ev karê me ji roja nanê komîna tê wezaandin ev karê. Baş e weriya xwe meselen komîn çima nabêje nahiyê bê çima ev nan di wextê xwe de nayê? Welleh dibêjin. Hûn çima gilî nakin? Welleh gilî dikin. Welleh dibêjin jî kes guh nadê me. Yani meselek muz'icî tu negê ser nan tu ma bê nan. Yani tu zanî meselen wextê ku ez di komînê de me ez bi navê komînê dirim ez bi navê milet dirim. Ma yê dahî ez şebê hemûkî milet bidim dû xwe bibim ne dahî ye. Û kes ew îsanê dire jî kes guh nadê. Bu ez bi xwe di komîna aram de me ez ê xedemata me. Baş. Kes xedemata ev jî xizmeteke di harê de ye. Gerek tu li ser vê yekê bisekine. Nakin. We'd bidin a û xwar. Wan ha seyare seyare tê vê komînê lo. Ev komîna şehîd aram ca şehîd kî ye. A de apê şehîd kî ye pabûka motorek ji xwe girtine seyare ez nabim. Yanî tê nan li vê komînê da tîne. Li vê komînê de nebe di motorê nanê xwe dibin. Ne ne wilo ye ha. Ma te alî vê komîne dibin va komînê dijî. Çima nabê yani çi mişkileyê? Nabê. Xelas. Ez ji komîn ez ê deynim ê di ji xwe dirim bi çi rajinê de milê xwe dibim teneka dibim çi weş. Apê min te got ev nanê got vê dema dawiyê de te got cûdeta wî jî nexweş bû. Nexweş e gelek van ha cem min mewcûd ez ê bînim pêş tekim û rê lê ne ber kamîrayê bisenê hek ev nan tê xwarin. Allah wekîl nayê xwarin. Ev fitra dawî wilo bûyî berê berê xweş bû. Berê xweş bû. Em bêjin berê xweş bû. Hema şixulê nehdeh roja vir de bi carkê nayê xwarin. Hema saet rêj tedî ji hev ket. Baş. E ya bi saet 12 şevê tînê vir ê bimînê heta sibehê di hundirû de. Û germ tu vedike ji xeynî bêhna tirş jê nayê. Bêhna tirş simaq simaq. Ev jî mişkilak yanî nan neyê xwariş ka tu wî nanî te anî jî tu naxwe. Allah wekîl ama li va malê va dira bigel hewşe we hemû ne nanê sax hişk kirine. Çilo dibin wilo hişk dikin. Ey heram e hişk bibe jî heram e û neyê xwarin jî heram e. Ka çilo çêbe. Te got yanî û tewqîta wî jî ne di cihê xwe de ye. Ne di cihê xwe tune ne jî. Û tu wê negê ser tewqîtê jî dibe ku tu bê nan jî bimînî. Niha ez te bêjim wextê niha îro sibê saet heftê sibê hatibû. Baş e heftê sibê bê baş e. Heşt bê baş e. Hîna xelk neçû dewamê hîna xelkê taştê nexwariye. Barî saet şeş werê baş e. Bes saet mele ezan bidê. Allah wekîl ne pêşem ez ji camiya ji nan hatime min mêja sibê kiriye mele ezan da. Yexî halem hemû ne wek Yani gelek jê ne valane, gelek jê heme razayne lo taban razayne pê nahisin ne mikrofona jî bakê. Negê ser jî wê bênan bibîne. Bênan ma. Ma ma bênan. Mecbur her ya ê qalind bikere. Ew rib saete diweziîne ê gihayê gihayê ne gihayê ma bênan. Mecbur ya berê xwe bidê ê qalind ya ê siyah. Her du jî ev ê qalind ev qas ke bi xwedê mala kuflet bê bîsnan jî têra wî nake nam 2500 ye û ê siyah jî nefsiş. Baş. Ka tu wek welatiyekî him jî tê karê komînê jî dike, tu tendirê komîna xwe de yî. Tu çi daxwazê dike? Ji mesûlê me yê îqtîsad, ji ê me yê efrana daxwaza te Min hêvî ji wa heye bi çavkî dibe ma wilo di ber çavar derbas ke vî miletî, li wedeyê vî miletî binerê. Ev milet baz neda ma di vê derê de û ji welatê xwe derneket. Ev ev serkeftinek mezin e û fexrek e ji ber ku em derneketin lo. Bes gerek ew ji li wa miqate bin, nan xweş bike, mîadkî xweşik bidê wa, li gor wacibê wa rabê. Ez ez bê ev hêviya min. Saeta te xweş. Mala te ava gelek spas ji bo te ya bû. Ehlen sehlen ser çavê min. Ya bo merheba ji te re. Merheba ser çava. Tu çawa yî? Çavin. Sax be. Ka em dikarin te nas bikin? Ez Şêrgo Bavê Hesen im. Komîna Şeyh Zinar. Ser çava Bavê Hesen. Bavê Hesen mewdûê me ya bo ji bo nan e. Û nanê xwe ji ku peyda dikin? Rewşa we û nan çi ye? Zehmetî di peydakirina nan de heye ya na? Nan hevalo zehmetî tê de heye ji sibûê Sê roja ya çar roja nan tê. Ev nanaya jî saet 12 şevê tê, yekê şevê tê, dimîne heya sibê. Li ser hevdû di dibe heme hevîr. Dibe hevîr ev nanaya diferite nayê xwarin. Yanî tê gepeke dowa bixwe ê de hemî tê dirjîne. Nayê xwarin nan. Baş e. Te got isbûê tenê sê cara ya çar cara tê? Sê cara ya çar car û ez kefîlê ez rast dibêjim ev tişkî rastî yê. Sê derba ya çar derba tê. Baş e. Wê demê ew her sê rojê din di heftiyê de milet çawa nanê xwe peyda dike, çawa îdara xwe dike? Ew rojê gotên kîfayeta milet didin wan ya na? Nan miheded didin. Dana milet miheded e. Her yekê di rebte yî, ê kufletî gelekê di rebte yî û ê kufletî wîna hindikê rebtak e. Gava ke em bê nan dimînin em mecbûr dibin ke em herin ê siyahî bikerin ê buha û milet jî tev feqîrê nikare rojê bi bîsî hezarî nan bikere. Nan tenê ev dest ji xwe dira û wekî di berd yanî. Baş e. Yanî çima nan hero nayê? Pirsa me ev e yanî. Em jî vê sualê dikin ka meselen etle înê em ê bêjin etle yê. Baş e. Û sêşemê etle yê. Ev etla pirnayî dibêje etle yî. Ma nan etla ji nên re heyî dikare bi rokê bê xwarin bimîne. Em ro bi ro îdara xwe dikin bi vî nanî û ev naneya etla dikeve du roja sê roja etla dikeve vê isbûê de. Ka ev miletaya civar dibe her nanê siyahî bikere ya ê qalin bikere. Yanî gerek sîstemek dijî heba yanî roja etlê heba meselen em bêjin îro pêşem e sibe în e gerek îro Nan zêdetir bidin milet ji bo ku karib roja înê ya roja etlê xwe îdare bike. Ne wilo? Na, ev nan gava tê jî kifayeta milet nayê, ê dawî herekê reptakê reptakê dibe û ê nîvê milet jî bê nan dimîne. Ev li Komîna Şehîd Zinar ev tişta ya tê kirin li taxa Hilêliyê. Rast e. Yanî we daw nekir li mutemed, li rêveberiya îqtîsad a aboriyê we cin firnê meselen we nekihand Aliyekî mesûl in û nanê me têra me nake. Ê bi Xwedê ê me em dirin komîna xwe, gerek komîna me vî tiştî rabe. Em dirin komîna xwe gilî dikin, em giliyê xwe li komîna xwe dikin, gerek ew îca bi sîstemê xwe rabe. Ev dibe tabiê îca komînê, komîne gerek vî tiştî rabe. Baş. Yanî tiştê herî nexweş in û nan têra we nake yek û dema wî jî ne guncaw e, ne di wextê xwe tê. Saet 12 tê, 12 kes bikûn alem razayî, alemê her karê xwe dimîne heya sibê, ev nana serevdû dimîne heme dibe hevîr. Baş e. Yanî xwarina wî jî ne xweş e, kualetiya wî, cûdeta wî, cûdeta wî çawa yê? Baş e ya ne baş e? Eva birawo navê çî nan xweş e. Çima gava em dirin firnê em tînin nan, ev nana gelekî xweş e. Û çima em di cem wezaa tînin ev nan nexweş e? Em pirsa bê jî dikin ka ev çima wilo dibe. Manayê ser hevdû dimîne, dirêj dibe, ev nana ser hevdû dibe hevîr. Baş. Tu wek muwatinekî bavê Hesen ji bavê Qam ji bajarê Qamişlo daxwaza te ji aliyê mesûl çi ye ji bo çareserkirina va pirsgirêkê nan? Em dixwazin nan di wextê xwe ji sibehê heşt heya yazdeh şevê, ji heşt heya yazdeh şevê ev nan bê ke milet kare bi nanê xwe bistîne, nanê nuh we ji xwe re veke zuha bike têxe berada xwe de ev nane xera nabe û naferde. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas malî ava. Ev derfet da me ke em dengê xwe bigihînin mesûla ke ew jî ji me re karkî bikin û nehêlin ev nanê me wilo xera bibe. Saet xweş. Sax be. Yadê merhaba ji te re. Alo sağ olasın. Tu çawa yî? Başın sağ ol. Sax be. Ka em karin te nas bikin? Ca Seîd. Ser çava yadê. Tu ji taxa Hilêliyê yî? Ba medresa Colan. Baş e. Win nanê xwe yê malê çawa peyda dikin? Win siyahî dikirin ê qalindî yan jî ê gotê komînê win dibin? Xwedê ê komînê qeweta me nagê em ê siyahî bikirin birê min. Walla em komek kuflet in, her rojê em nikarin 15 20 hezara nanê siyahî bînin. Em feqîr in, çavê me li ê komîna ye. Ê komîna jî dawî şevê tînin, wê bihêlin sibê heta tirş bibe û gij hev dikeve însan nade heywana. Çawa ye? Nanê ku hûn tînin çilo ye? Xweş e, ne xweş e, tê xwarin, nayê xwarin? Bêhna tirş wilo cê tê, gij halê xwe diferite, heta digihê malê diferite. Em mecbûr in em wî nanî jî dixwin. Di bera wextekî dibînin, şe'b di wextekî dijwar saet heştê sibê, nehê sibê bînin, nanê nih bidin şe'bê, ma çima yê vî nanê ku dihêlin heta sibê didin me. Pişî tirş dibe. Yanî tewqîta nan ne miheded e? Na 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 ne miheded e. Carna sisiyê şevê tê sibê didin me. Carna duwazdehê şevê tê serê sibê didin me. Ê tirş dibe ew nan. Yanî duwazdeh şevê tê wê ew nanaya bimîne di komînê de ser hev. Heta bibe sibe. Baş. Ca ew nanaya nima tê xwarin. Te îro anî nan, te îro nan anî. Eva me anî. Baş. Çawa yî? Mesela îro kualîtiya yî çawa bû? Cudeta wî nanî. Xweş ne xweş e tê xwarin ew naya? Tirş tirş ew halê xwe diferite. Ka bî ka bî ka wî nanî bî. Baş. Yanî nanê nan ev nanaya îro te anî? Eh. Te îro ev nan anî ka ka ev çi nan e law. Heta digê malê diferite em mecbûr in em bixwin. Qeweta me nagê em ê biha bînin. Baş. Yanî ev nan îro te stendiye. Tê xwe îro pê îdare bike heta roja di sibê jî. Heta sibê em ê xwe pê îdare û rebtakê pê jî nadin te. Tu 15 heb bi, tu 20 bi yek e. Baş nanê te têra te neke. Tê çawa îdara xwe bike? Tê nan ji ku bîne? Em ê bi carkê em hene ê siyahê ji xwe re bînin, em ji vir bînin, em cikî bînin ji xwe re pê debirîn. Baş e. Ji bo xweşkirina nan û ji bo tenzîmkirina dorê daxwaza te çi ye? Weke dayikekê ji bajarê Qamişlo tu ji bo aliyê me yê mesûl çi dibêjî? Ez dibêjim bera xwe nanê xwe di wextê yê dibînin, saet nehê sibê wextê nan e, wextê taştê û nan, bera di wextê yê nanê me saet neh bê ma bê ji me re. Û serê malê ku heft heb bin bera di rebte nan bin. Rebtak têra me nake. Heft heşt ya bo ka rebtak nan ji me re çi bike? Erê ev nanaya jî hero tê yan jî isbu'ê kamil nayê? Na na hero nayê. Cana jê sêşema tine û îna tine û cana sebta jî nayê. Milet mecbûr dibe ya nanê qalin dibîne ya jî te nanê siyahî bikir. Tu mecbûr î tu her ê biha bikir. Baş. Saet xweş. Gelek spas. Saeta weş xweş. Merhaba ji te re. Çawa yî? Hêvîdarim tu baş bî. Gelek spas. Em karin te nas bikin. Ez Hejar Şekir im. Serçava apê Hejar. Li ku yî berê dir ku yî tewlo kom dayî serê xwe tu bo xwe ji rokê biparêze yan jî ji bo selameta. Parastina ji bo ketinê ji bo bûyerayî. Baş. Serçava li ser. Birêz em girkî ji wextê te nabin. Mijarê me di derbarî nan de ye. Tu nanê mala xwe çawa peyda dike? Nanê qalindê ê siyahê ye yan jî tu ji komîna taxa xwe dike? Na wila ê siyahê naxwim. Ê qalind jî wila em ê qalind jî naxwim. Ê din ê komînê ê komîn nagên ser. Ê komînê dibê wila va hat em pênc deqe nan namînin. Baş e. Tu ê qalind naxwe, tu ê siyahê naxwe, tu nagê ser ê komînê jî, tu bê nan dimînî mana. Erê em bê nan in, gimul em bê nan in. Bes lê li gund jî bê nan tînin em li gund tedî li gund jî mala me heye. Ê gund tînin digê me. Baş. Ê bi zorê yanî ew tune ba em ê bê nan bimana. Erê ê gund jî yanî ê komînê ye. Erê ê komînê ye. Çawa ye ew nanê ku tê. Tê nayê nayê xwarin. Kualîtiya yî çawa ye? Na nayê nayê xwarin. Yanî ji bo xwarinê xwedê nayê xwarin. Em bi zorê dixwin. Yanî saet kê dimînê nayê xwarin û nêh tê jî giş cih difiritin. Giş hev dikevin. Baş e. Ev yeka ya meselen yanî nan esasê heyatê ye, esasê rojane ye. Ji bo wê tu çi dibêjî? Çima nan nexweş e? Berpirsyarê ê guhdanî wê berpirsyarê wê nan ê nan in. Ê gerek li ser rawestin. Yanî mesela nan giringiya wê çi heye? Yanî bes bistê gelek bê strandin guhdan tune ye. Yanî gelkî nastrên, şeliqînin yani. Wê wê nan çêkin hema wilo de. Yanî pirsgirêk di ervan de yî yan ji firnê de yî? Ne pire di ervan de yî. Di firnê de yî. Di amadekirina wê de yî. Bi taybet hevîr yan jî hevîrtirş. Bi gelekî di hevîr de yî. Hevîr gelekî nastrê. Derîna te de xweşkirina nanê milet ne erkekî wan kesê ku li ser vê yekê disekinin. Belê ew jî erkek ma ev miletê hanê ma ne nan ser nan em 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 welatê em welatê genim in. Yanî genim ji derketî welatê nan in. Divê nan miqate bin. Gelek kesa di wextê hatina nan de jî gazin kirin. Dibêje ew nanê gotê te bi xwe gote ku elbeled nagê me li gundikê me. Yanî wextekî muheded tune ye ku ew nana ya jî. Na kêm ye. Ev jî ne mişkilakî ye. Belê pirsgirêk ev jî. Ev jî yanî ana min gelek caran mijara gotiye dibêje pirsgirêk di firnê de. Yanî firne wek dibêjin rol dorê yanî rêzê danayînin. Ji ew ji war dibêjin dibê ka rêz bikin. Mehkeme tê sayere tê bar dikin û dimeşin. Kî kî ya saetê bînin yanî saetekê wek dibêjin diyar bikin ku bê. Na nadir jî û ê tê jî kêm e. Yanî em bêjin komîn 10,000 mal e. 150 rabta tê. Bes 150 rabta tê ra kê bike? Û direkê di belakirina wê jî ew jî di wir de jî xalixwazê ji kevê dê mixabin. Ew ew wane gelekî bes ku pir bi wê têra gişa bikin. E çima çima nikarin yanî têra ew bikin? Te kirî komîna ji bo tu têra wê bikî. Ji bo tu wê Tiştekî herî hesan e ku gerek. Ana ana te ji destê firna derxist ji bo tu çilo bike? Ew tiştêk firna dikirin û xalixwazê dikirin û za çawa dikirin ji bo tişta wa derxine. Ê û kêm tî te çi vê dikir? Te dîsa te astengî bêtir kir. Te hatî çareser bike te bêtir zêde kir. Gerek divê guhdan bisê. Çi çareseriya wê li gorî te wek hemwelatiyek ji bajarê? Çareserê ji bo ji bo xweşbûna nan, amadekirina nan ve ji ser strandina hevîr, hevirtiriş ev yek. A dua rêzkirina a belakirinê û pirkirina wê na. Divê pir bikin. Gelek xelkê got em ji neçar dimînin berê xwe bidin ê siyahê ya ê qalind. Ew jî bi buhayekî bilind. Her kes nikare ê siyahê bike. Ana mesela êm ez naxwim. Hin ken nikarin. Her kes kare rabtakê bi za xêz pere bikirin. Baş e. Mamoste ejar te got ez li gund im. Ji xwe ew çanda çêkirina nan jî di gunda de kêm bûye. Te dî berê nanê tenûrê hebû, nanê sêlê hebû. Ev çendaya çima winda bûye di nava? Belê tune ne. Mixabin. Ji xwe berê zilam nan çênakin jin jî jinê Kurda jî mixabin nema çêdikin nan. Nanê hanê hazir heye çêdikin. Me ki neçar dimînin mesela ev nan kêm dibe çêdikin yanî neçar in. Yanî hîn heye tenûr li gund hene nanê sêrê. Nana tenûrek çêkirî belkî. Nana sêrê kêm kurd kêm nanê sêrê çêdikin lê ê tenûrê. Ê tenûrê xweş e. Tu car caran çêdike. Wetê van tenûr çêkirî ez ê xwe amade dikim ez çêkim. Baş saet xweş. Gelek spas bo te. Em bi hêvî ne ku wek dibêjin berpirsyar ji vî miletî ne çav li vî miletî bin û hay ji vî miletî hebin. Saet xweş mamoste. Gelek spas. Ya bo merhaba ji te re. Hele gelekî bi xêr. Tu çawa yî? Walla baş in sax bê. Sax bê. Ka em ê karibin te nas bikin? Ya ehla û sehla ez Îdrîsê im, Îdrîsê Şaban im. Ser çava Apê Îdrîs. Apê Îdrîs tu çi karî dikî di jiyana xwe de? Xwedê ez çi karî dikim em amil adî nim em ê çi karî bikin. Ka rewşa we çi ye? Bi taybet mijarê me yê vê heftiyê ji bo mesela nan e. Tu wek nanê malbata xwe tu ji ku peyda dikî? Te dî gelek jêderê nan hene, nanê firna hene ê di taxa de, him jî nan tê komîna û him jî nanê siyahî heye û hinek îtîmada hinka serê qalind e. Wek malbata te tu nanê xwe ji ku peyda dikî? Ê wela em mecbûr em bendî yê komînê dibin. Heta yê heta emela me di komînê de hebe em narin nanê buha. Ji min nayê ez ana îro ro şeş kufletê min in. Şeş kufletê min in. Rebtê siyahî têra min nake. Yanî ge ez bînim divê ez eqelleşî pênc rebte nanê siyahî, pênc rebtê siyahî bînim. Pênc rebtê siyahî îro çi qas dike? Ev derdora 25,000, 23,000 dike. 23,000, 24,000 dike. Tamam. Ka ez ê ji kur bînim? Ev nan tenê wilo. Mesela ne mesela rojekê tenê yanî nan ne rok ne di du ana me roj ji mehê carkê ba ne mişkila xwe bû. Ji deh roja 15 roja carek ne mişkila xwe yê. Bes îro ro nanê komînê uqsimu billah haşa nayê xwar. Nayê xwar, nayê xwar. Ev nanaya tu lê dineri nefsa te ji xwarinê dişkî. Ji kengî dilo bûyî yanî ji berê nexweşê fetrak çû xweş bû yan jî. Fetrak ev fetrak şixulê mehek mehek zêdetir ahwilo xerab bûye. Yanî cûdeta nan nema tê xwarin. Nema tê xwarin. Berî wê na wallah nanê me vê biharê vê biharê beriya mûsim yanî cûdeta îna zêr bû wek ê siyahî bû. Yanî ji bo se'rê jî ez dibêjim belkî se'ra ji bo xelkê baş be. Û çilo min e tişkî din heye bravo. Li vir tînin wê saet duwazdeh bi şev bînin, yazdeh bi şev bînin nawezayîn. Wê bimîne saet heştê sibê, heftê sibê tê here, tê her tê bînin bîkun ew nana ya giş hewlo komkirî tirş bûye, tiracê diferite. Mişkila her kesî ev ji xwe apê Îdrîs. Yanî ana me berê xwedayî kê dibê nan ne di wextê xwe tê. Ne di wextê xwe tê. Saet Ya xê me xem nakilo. Yan jî nîvê şevê bê. Û ew nana ya jî tê komkirin. Yanî ginan nexweş be û bê komkirin jî ca cudetayî bi carekê rnima. Ê temam ana vayî sibehê ez dakevim şixul. Divê ez saet çi dakevim şixul? Ez heşt dakevim ne? Heşt, heşt û nîv divê ez dakevim şixul. Yanî ana serê sibehê saet şeş bê heft, şeş, heft, heşt jî bê maqûl e lo. Ê ne saet 11 12 şevê bê bihêlin adinî rojê saet Saet heşt heft. Helbet wê ev nan nema tê xwarin. Nema tê xwarin. Ser hev dibimîne. Ne germ jî wexmê çê dike. Tenya havînê jî. Wilo wey. Nan nayê xwarin. Nan nayê xwarin iqsimu billah ne ê mero ê ê yanî çi xwarina xwe jî tu çêkî jî pêr nayê xwarin. Ê milet mecbûrî jî wî jî nanî bixwe. Û mecbûr e. Sera wî baş e. Ne wek ana min ji te re got sera wî baş lo maqûl e sera wî xweş e mirtah e ji feqîra gelkî baş e. Ê del feqîra jî miqate bin. Del feqîra jî miqate bin. Û roja ginegê te jî tu berê xwe bide nanê qalind yayê siyahî jî te got yanî herî kêm 20 25 hezar te kêr lazim. Yanî vayê çend nan tê den şeş heft nanê ê siyahî ne her yek ahû li wek kulorekê wê ka wê kî rebtak têra du rebte têra taştê tenê nakin. Ka wê çilo be. Ji bo xweşkirina nav û nan û tenzîma dorê daxwaza te çi ye weke muwatinekî ji bajarê Qamişlo? Bi Xwedê daxwaza me Daxwaza me çi ye? Daxwaza me bes hema nanê me di wextekî xweş dibê û tewzîayî na tewzîayî di wexteyê xwe dibidin. Mesela heft hat heşt bitin yaxî saetekê bimînin nîv saetê bimînin heta alem vehewin ne mişkila xwe ye. Û em dixwazin bes hema cûdeta îna lê miqate bin li vî miletî miqate bin û bes sêdî vêna ser ya. Ya ehla. Gelek spas. Hele gelek. Hele. Bînerên bernameya Dorbîn ev bo gera me de di nava xelkên bajarê Qamişlo de bi rastî pirsgirêka nan a ku nexweşbûna wê ev heyava heyvekê ye derketiye bûye rojev ji bo xelkê deverê. Gazina xelkê ji wê yekê ye ku nan ne di wextê kêm û hedetê. Yanî dibe ku saet pêncê sibê bê, heft bê, heşt bê, 12 bê û dibe ku duwazdeh bi şevê jî bê. Gelek caran jî xelkê Ji me re diyar kir dibê nan di 12 şevê tê ew nanaya nuximanê dimîne heta sibeha kualîtiya wî jî ew nanaya êdî nima tê xwarin. Ev bû astengiya xelkê daxwaz û hêviyên wan e ev bû jî ku ev pirsgirê bê çareserkirin. Niha jî bînerê me me berê xwe bidin aliyên têkildar rêveberiya firnê yan jî kesê ku pê vî mijarê eleqedar em ê van pirsgirêka bigihînin wan bê ew di derbarê vê mijarê de Çi ji me re dibêjin? Kerem kin. Belê bînerê bernameya Dorvîn ev bû gera me de di nava hevalatiyên bajarê Qamişlo we jî dît bê gazinên wan bi çi rengî bûn daxwaz û hêviyên wan jî bi çi rengî bûn. Me gotibûn me berê xwe bidin aliyên têkildar em niha jî Li Firna Alî ya bajarê Qamişlo ne, di derbarî kar û xebatên wan, astengiyên ku derdikevin pêşiya wan, sedemên nexweşbûna nan di dema dawiyê de ku derketibû holê, wê birêz Ahmedê Çetelê rêveberiya firnê van pirsgirêka ji me re bîne ziman. Birêz Ahmed di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Zor spas ser çava, em jî kêfxweş in bi hatina we ji bo firna me. Gelek spas. Birêz Ehmed, hûn wek rêveberiya kar û rêveberiya vê firneyê dikin. Kar û xebatê we çawa derbas dibe, bi taybet ku hûn nanê xelkê peyda dikin. Em dixwazin destpêkê tu behsa bi kurtayî behsa xebatê xwe dindirê firneyê bikî. Anha berî her tiştî em karin bêjin firna sereke di Qamişlo de, a mezin a di Qamişlo de ev firne yê, firna Qamişlo yê, a jê bibêjin firna Qamişlo a mezin a alî. Ev firne jî em karin bêjin ser asta 24 saeta dişixule. Di 24 saeta du saet navber hene, du werdî ne. Du werdî bi hev re kar dikin, du beş kar dikin. Firne bê sekin, hemû emal bi rastî cihdekî pir mezin. Yanî eger em bêjin di dinyayê tevî de eger çi bêjin mezin bi çi emil bi heşt saeta dişixulin, neş saeta emalê me 12 saeta heta 14 saeta dişixulin. Ji bo kemiya goşmetê xwestin. Ji alî meclisê de, ji alî lijna îqtisad, em bêjin komîta aborî di hemberê nahiyê de ji ber ew em girêdayî wanan e, wek firne em girêdayî wanan e. Kemiya goşme tê xwestin, em cihdekî pir mezin bi malê xwe, bi alatê xwe yî kevin bi rastî ku alatê me emrê wa 40 sal çêbûne, etal pir in, firne disekinî yanî firne wek bêjin agir û hesin e. Yanî astengiyê we jî hene Ehmed, zehmetiyê we jî hene. Çawa zehmetî pir in bi rastî. Yanî zehmetî di hundirê firnê jî hene û ji dervî firnê jî. Dervî firnê em çawa bêjin her kes xwe Qamişlo dizane bi demek baş de asta nanê me giya çi astê. Giya astekê ku bi rastî jî nanekî ji alî cûda xwe de, ji alî mezinbûna xwe de, ji alî xweşbûna xwe de bi nav û deng bû û bi rastî jî piştî ev nanê me li pêş ket firne bêhtir bêhtir xebata xwe meztir kir. Çima? Ji ber nima dilehiqî. Milet teqrîben miletê Qamişlo berî hema kişa da vê firnê. Kemiya jî ji me tê xwestin yanî. Ji komîna re ji mu'temedîna re em mecbûr in wê komînê em em wê kemiyê çêkin. Heger rojê 30,000 rabte ji me em em karin bêjin ev firne ka rojê 30,000 rabte çêdike. Bawer bik carna jî em zordî xwe em digihînin 35,000 rabte jî, 34,000 rabte jî ji bo em em mu'temidînê xwe komînatê xwe batînin. Birêz Ehmed xelkê jî şehdebûna vê gotina te got. Yanî got nanê me me muqarena xwe bi nanê siyahê digot. Lê ka kerem bik, kerem bik. Di dema dawiyê de xelkê gazin dikir. Helbet we jî bi wer derbas bû. Got nanê firina nima tê xwarin. Ev pirsgirêkîna berdewamê ya na û sebeb çi bû ku kwalitiya nan di va dema dawiyê de nima xweş ye birêz Ehmed? Bi rastî sedem sedem pir in. Sedemê wek em bêjin sedemin hene ne ne ser kêfa me û sedemin hene ji destê me. Ê ne bi kêfa me got çêbûn ev Derba vê taliyê ku dewleta Tirk meseleyê elektrîkê û kehrebe û hûn zanin mazot û av evana jî sebebek pir mezin bûn ku kehrebe li ser firnê kêm bû ne bi ser firnê li ser aşa jî ew jî hişt ku cûda ard yanî ard ardekê berê ku ji me re dihat bi rastî new'eya ku di ser re tune bû piştî wêna cûda ard vegeriya em mecbûr in ardê ku ji me re tê Em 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 lêxin. Ard baş be ne baş be em li gor dimeşin. Lê em kitabê xwe hildidin. Roja ard ne baş be. Yanî sedema sereke ku nan xweş be ya ne xweş be li ser cuda ervan dimîne. Arvan. Arvan xweş be. Arvan. Wê nanê te xweş. Ava cemidî. Arvan, ava cemidî û rewşa hewa, germbûn. Ana ê got firna dişixule zanî yanî. Av germ be nan baş dernakeve. Baş dernakeve. Ê tu zanî kehrebe kêm bû bi rastî. Mukeyîfatê di nava avê de sekinîn yanî naşixulin. Ev jî demeke bawer bik heta berê du roja me çûyî bûz anîyê. Me bûz anî me berdayî xizanê avê bes ji bo piçkî av bicemidê nanekî baş derkeve. Birêz Ehmed hîna ew pirsgirêka nexweşbûna nan yan jî ervanê nexweş ji wer tê yan na we ew pirsgirêk derbas kir yan jî hîn hûn wê pirsgirêkê jiyan dikin? Hêdî hêdî derbas dibe bi rastî. Hêdî hêdî derbas dibe. Ana baş e. Îro diro îro wela em dibêjin ardekî pir baş me re hat. Berî sê roja ardekî pir baş me re hat. Piştî wê na bi du roja ard ne baş bû bi yek car. Taban em kitabê xwe didin. Mudîriya me heye, mudîriya me yê firana heye, desteya me yê aborî heye. Çi ji me re tê em wêna hildidin ji wana re. Fetrakê xemîrek ji me re dihat bi yek car hevîrtirşekî ne baş. Ew jî me hilda. Yanî em hêvîdar in hevalên me karê xwe nîşopandinê li dervî firnê jî bikin. Ji ber firne çi jêr tê Wî karî dike. Ma ana ku ardê baş mir bê wê nanê baş derkeve. Ardê xerab mir bê wê nanê xerab derkeve. Hevîrtirşê xerab mir bê wê nan xerab derkeve. Çavdêriyeke baş li ser aşxaneya hebe. Çavdêriyek baş li derve. Ji xênî vê firnê 37 firnê din Qamişlo hene hevalê je. 37 firnê din ê nisif alî û ê alî di hundirê Qamişlo de hene. Yanî ji dev va firna gişa miletê me jî Û eger em bêjin kesê me nî goşopandinê dikin li ser va kara, ji dev va firna kişa Birtanê û gorê xwe firotin li vê firnahan. Ev firne tenê yanî ev bera em waqî bin. Yanî ev firne 24 saeta dişixule. Hesin e, agir e, mal in. Yanî mal bi te'b in. Wê e'tal çêbibin, wê sekin çêbibin. Sêr bi emalê me bê telî mane. Teliyê wa firyan e, ê go celta li wa dixin, ê go ji ber çima cihdekî zêde da. Xwedê qewetê bide we. Birêz Ehmed gazinek din ya miletê, belkî ne girêdayî karê we be jî, ber ku tu dibêjî ê me karê me di hundirê firnê de ye. Ev nanê ku derdikeve hûn teslîmî meclisê dikin, meclis di nava komînatê xwe de tewzî dike. Belkî yek ji sedemê ku cudeta nan ne xweş be jî, xelkê anî ziman dibê nan 12 êvarî digê berakiya ew nan razayê dimîne heta sibê dibe hevîr nayê xwarin. Xelk ji vê jî gazinê dike. Anha tiştek tiştek em dixwazin miletê me nas bike. Tiştek. Ana ê me ji me tê xwestin em nan çêkin. Ev tişt me ev firne nan li jina iqtisad rojane lîsta xwe ji me re dişêne. Meselen îro 24 hezar rabte nan ji me re lazim e. Îro 30 hezar rabte nan ji me re lazim e. Em wê kemiya xwe çêdikin. Ev nan derket devê firnê, seyarê me ji firnê derketin. Ti eleqa firnê îşê firnê nima pê ketiye. Ew nan qusûrê efû bû, bê şewitandin, bê avêtin, bê firotin, ev nuqte divê miletê me nas bike. Nan ji firnê derdikevin nema şixulê me yî. Lijna koma komîta aborî di meclisa nahiyê de ye. Ew berpirsiyarê komîna mu'temedî dane, hejmarê wa ew dozînin. Sedema ku nan ne baş digihê milet jî rast e. Nan ev firne yî, dewre yî. Yanî etle jî tê de hene, rojê de etle hene. Em bêjin nebêjin dewre îxtîlaf dikeve dê. Birêz Ehmed Ekrem. Ez vê nabêjim nan di kîsa dimîne hevalê ji. Nan ji saet 12 bi şevê heta berê sibê di kîsa dimîne ew nan xera dibe. Ew ser mu'temed dimîne gerek mu'temed bê yekê neke. Mu'temedê ku nanî bigê gerek wê şevê nanê xwe bizîne. Ê baş e mu'temed jî yan jî xelk gazinê dikin dibê çima nan ne di wextekî muheded de tê. Gerî mînak heft bê, heşt bê, neh bê. 12 nîro bê yan çarê esir bê. Dibê wextekî ne muheded heyî ku nan ji ber tê şandin. Komîn û muhtemed du ro di sibehê de du ro etla firnê ne. Sêşemê etla firnê yê, pêncşemê êvarî firne disekin heta roja din înê êvarî firne dişixule. Ev nahêle ku dewre bizebite ku wext bigê. A din etalê firnê hene. Etal hene yanî. Carna jê saetkê du saet, carna jê bi roja firne disekine. Em bikin nekin em vê meseleyê bizebitîn ev mesele çareser nabe yanî. Lê soza we yan jî hewldanên we ji bo xweşkirina nan di riya kamîra me re ji bo milet wê çi be birê zehmet? Soza me miletê me jî ez bawer im, bawer im miletê me jî zane ku firna Qamişlo cihdekî pir mezin davêje dema ku ardê me baş be, hevîrtirşê me baş be, şertê û mercê şert û mercê ku ev firne pê kar dike mazot, kehrebe, ava cemidî mitwefir be, her kes cuda nanê firna me nas dike û em sozê me ew in ku evana vegerin wek berê wê nanê me xweştir û baştir bibe. Saeta te xweş gelek spas bo te birêz Hesen. Spas serçava ser ser. Belê bînerên bernameya Dorbîn ev bû hevdîtina me bi birêz Ehmed Çetilê re rêveberiya firneya alî di hundirê bajarê Qamişlo de ku firneya sereke ya herî mezin di hundirê bajarê Qamişlo de ye ku nan dide piraniya bajêr. Wî jî behsa astengî û zehmetiyê xwe kirin yek jê derbeya dawî ya dewleta Tirk ku meseleya kahrebê him av him mazot ku tade ne tenê li firnê kiriye li a jî kiriye. Lê sedemê sereke ku nexweşbûna nan bînerên me ew ervanê ku ji warê tê. Ervan gi baş be yan jî xweş be wê kwalîtiya nanê wa 100% be wê gelekî xweş be bînerên me. Niha jî li gorî ku birêz Ehmed ji me re diyar kir ew pirsgirêk hêdî hêdî yan jî weke îro roja ewil e ku ev pirsgirêk derbas bûye, kwalîtiya nan heta radeyekê xweş bûye bînerên me. Lê bêtir temaşevanên me daxwaz û hêviyên wî ji lîcanên şopandinê di hundirê muesesatan yan jî saziya de hebe ku here aşxaneyan bînerên me bişopînin da ku bêtir ervanekî xweş ji warê bê. Him jî bînerên me birêz Ehmed ji me re diyar kir ku yek ji sedemên sereke şert û mercên peydekirina ava cemidî û rewşa hewayê ku baş be wê nan xweştir bibe. Lê di derbarî wext yan jî dema ku nan ne di wextê xwe de digê xelkên deverê birêz Ehmed girê dabû bi etalên firnê sekinandina wê an ku xera dibe. Him jî 24 saeta disekine bînerên me nale heq e ku di yek deqî de yan jî di yek wextî de nanê xelkê deverê bigihêje ber destê wa. Lê daxwazî wî ji aliyên têkildar an ku hebû ku kesê ku li ser vê yekê disekinin an ku nahiyê ê ku şopandinê dikin û li ser komîna disekinin bêtir muhtemedînê xwe debit bikin ku dikaribe ew nanaya nehêle bê razan di nefsa rojê de ji bo xelkê bê belavkirin temaşevanên me. Ji xwe wek li ber çav jî xuya dibe kwalîtiya nan baş bûye lê tenê wextê belavkirina wî gereke bêtir aliyên têkildar kesê ku li ser şopandina komîna disekinin di wextê wê de nan bigê ber destê xelkê. Bînerên me li vir mijarê me bi dawî bû an ku xeleka me bi dawî bû heta heftiyeke din bi mijarekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.